Avkelya falan berin îrojî em li ser hejmarên negatif, hejmarên pozitif an jî di hejmarên erênî neyînî yanî di matematîkê de vana bi kar tê naye jî nizanim hima hejmarên pozitif û negatif em dikarin bêjin li ber ku ev di her zimanê de jî bi vî awayî ye. Hejmarên negatif û pozitif çawan e? Hejmarên negatif weke nîşaneka kêmekê li pêşnimara heye. Li hejmarên pozitif jî li pêş wan nîşaneka zêdekê heye. Weke mînak em çaraya zî dikin heke tiştek tune be ev hejmarek pozitif e ji ber ku li vê derê zêdekeke îşareta zêdekeke em nabînin heye. Aliyê din de dema ku em bi vî awayî dinivîsînin ev jî hejmara negatif e. Hejmarê negatif çi ye? An jî hejmarê pozitif çi ye? Niha sifir li vê derê ye. Em bê sifir li vê derê ye. Hejmarên jor sifirê de çi tê? Yek tê. Jor yekê du tê. Bi vî awayî berjor dere. Aliyê din de berjêr jî di jêr sifirê çi tê? Kêmek yek tê. Kêmek du tê. Kêmek du sê tê. Kêmek çar tê. û bi vî awayî heta diçe. Hêkên jêr sifirê de dimînin em jê re dibin hejmarên negatif. Em jê re dibin hejmarên negatif. Ê jor re jî dimînin werberjor dibe. Sê, çar, pênc, şeş û heta derê jî em jê re dibin hejmarên pozitif. Em jî vir re jî dibê hejmarên pozitif. Ji vir re jî em dibên hejmarê pozitif. Hejmarên pozitif, hejmarên negatif li sifirê re jî di navbera wan de dimîne bixwe ew dibe tiştekî nûtr. Hema hejmarên pozitif û negatif bi vî awayî ne. Hejmarên jor sifirê ne, ji sifirê mezintir be hejmarên pozitif e û hejmarên pozitif her carek ji sifirê dûr dikeve mezin dibe. Veke mînak du ji yekê meztir e. Her çi qasî nêzîka sifirê bi jî kêmtir dibe. Yek ji du diyê hûrtir e. Di aliyê din de hejmarên negatif her çi xwaskandayî berjêr diçe li sifirê dûr dikeve kêmtir dibe. Yani hejmara kêmek yek ji kêmek çarê mezintir e. Kêmek yek ji kêmek çarê mezintir e. Kêmek çar biçûktir dimîne ji ber ku li ber nîşaneya kêmekê heye. Hûn dikarin bi vî awayî jî bibînin çawa ku min bi we re nivîsandiye. Min sifir li vir nivîsan. Li jor jî hejmarên pozitif nivîsan. Li jêr jî hejmarên negatif nivîsan. Dema ku ez bi vî awayî dinivîsim her cara hûn berjêr here hûn were kêmek hezarî hûn hezar carî bi jêrî bi zêrî sifirê ketine. Yani hev xwaskandayî hûn hûr bûne. Hûn dikarin bi vî awayî jî di aqilê xwe de pê bigirin û ji bîr nekin. Ji ber ku berjêr dibe ha berjêr dibe. Bi vî awayî diçe. Hejmarên negatif û hejmarên pozitif jî ev in.